Tamaşevan hêja li navçeya Şirnex Cizîrê du parkên ji bo zarokan hatin vekirin. Şaredariya Cizîrê ji bo zarokan du park dane çêkirin. Parkek li taxa Nûr ya din jî li taxa Konakê hatin çêkirin. Her parkek li ser 1000 metrekareyî hatine çêkirin. Li van parkan gelek tiştên ji bo lîstika zarokan jî hatin bicêkirin. Piştî ku tiştên parkê hatin, zarok kom bûn û kêfxweşiya xwe nîşandan. Şaredarê Cizîrê Mustafa Gören anî ziman ku ew ê hîna li taxên din jî ji bo zarokan parkan çêbikin. Gören got, li navçeyê herêmên hêşînkê me ew ê xebatên hêşînkirinê jî bimeşînin. Li Aliyê din li Amedê jî parka Havînê hate çêkirin. Di kampa Havînê de şaredar Osman Baydemir jî li gel zarokan lîstik lîst. Şaredariya bajarê mezin yê Amedê he sal ji bo zarokên ku malbatên wan nikarin biçin tatîlê kampa zarokan li dar dixe. Îsal kampa zarokan Afrîn Jemîn hate li darxistin. Kampa îsal li kêleka gola Hezar ya Elezîzê li bajaroka Gezîn pêkat û gelek zarok tevlî kampê bûn. Zarokên temenê wan di navbera 9 û 14 de ye tevlî vê kampê bûn. Şaredarê bajarê mezin yê Amedê Osman Baydemir jî tevlî kampa zarokan bû. Baydemir bi zarokan re xwarin xwar avjenî kir û lîstik lîst. Osman Baydemir polîtîkayên dewleta Tirk yên şaş rexne kir û got xweziya bi tenê li dîmenên 24 saetên vê derê temaşe bikin û ê rastiyê baş bibînin. Baydemir girîngiya park û ciyên zarokan anî ziman û ji AKP xwest bû li şûna girtîgan park û ciyên nû yên lîstikan ji bo zarokan veke. Abi